Dem baş bînerên hêja Xweş TV li her cihekê hîn bîneriya me dikin. Ev rûke em berhev bûyne di vîstavala êk jî amadeyên parêzgeha Duhokê de. Me divêtin ev rûke pirsiyareka girîng araste bikeyn. Erê li qînaxa amadeyî pêdiviye mamosta çawa serederiyê digel qutabiyên xwe biketin û qutabî hez dikin mamostayên wana çawa bin di jiyana wana ya xwendinê de. Bîner bin ji bo evê xelekê. Xwedê bi amadeyê ser derya giştî mamosta gelek geleka baş e û tamila wan yanî wekî hevala gel gel qutabiyê xwe. Carê ev bijin fîstîvalet hosa ahengên hosa tu dibînî egereke ku hîn pitir hez xwendinê bikin û hînê berev taqîkirina çi? Egerê pêşveçûna astê qutabî di medresê de û her wesa bo pêşveçûna wî derecê xwe pitir bilind ketin cewekê dî. Qutabî li vêre? Bele. Carê serederiya mamostayên hewe digel we çawa ye? Rastî mamostayên me em li dest bikin wekî mamosta bînîn bes bo hevalên yanî wekî hevalan e gelek baş in. Hindek cara kiçik heke bêjin hîla dikin dê bêjin cilkê filan rengî bikenê ew dê filanî hên hindek car hîla dikin yan ne? Aha kiçikên me gelek dê bêjin em cilkê reş nakenê heke de gelek nekenê sibay dê bînî hemiya reşê kiriye. Vet bîte hîle de hindek kenê hindek nekene. Mamostayên hewe tu dibînî pêdiviye serederiya we digel we çawa bîte? Xwedê mamostayên me elhamdulillah gelek baş in. Bes yanî mamosta divê wekî hevalekî bî digel qutabî de qutabî bişêtin bo xwendinê gelek tiştan bişêtin jiyana qutabî yanî qutabî birêve betin jiyana xwe li qutabxanê û ev e jî bîte paldereke ke mamosta wekî hevala bî digel qutabî ekî bîte palderek bo qutabî bişêt pitir bixînîtin. Wala gelek baş e her du ne Afret bît yan zalim bît her du wekî yek e. Tu dibînî pêdiviye mamosta çawa serederiyê digel qutabî biketin? Wala ez min ve hendî baştir bît çêtir e çunkî heger ya baş nebît paşî mirov neşit guhê xwe bide tê jî. Yanî hîn nuke eger we mamostayek pîçekê nevêt hîn guhê xwe nadenê? Er ma teb'en eger mirovî ew nevêt mirovî wan wî jî nevêt. Bes bo gelek baş in. Hindek cara kiçik pîçekê çîm in. Dibêje filan rengî werin ez dê bi rengekê diyên. Hindek cara mobayla vê digirin ev tiştê tosayê teyn mane. Belê gelekê teyn. Ma hemekî kiçik dîv heza xwe te dike cilkê te hilbijêrîtin. Îdare çend têtin digerîtin eger qutabiyek ek dibêjin dirist nehat bîte xwendinê. Carekî du cara me ku bêjne mirovî neyne mirov neşê pêgîriya bê wan egerin. Tu ew tişt qedexe nayînî. Ne. Fîstîvala Evroke çawa bû? Rastî geleka xweş e. Spasiya mamoste xwe bikin ku ev fîstîvala bi me dane. Evroke te pişikdarî çi tişta da nekir? Na walla. Çi? Ma hemî qutabiye pişikdarî kir bû. Çi nema bû bû me. Bi tişt her tiştekî te heş çi kir? Rastî şanogerî wan xweş bûn û ew tiştê folklorî ew dînin. Baş im memnûn. Tu li çi qonaxa xwendinê? Ez li diwê mutewesite ez mêvan im. Tu mêvan î? Belê. Ca tu hezkî zî bê vêrê an ne? Ha îşala min ber ez bim. Eger tu hatiye vêrê tu dê pişikdarî çi tişt dakey? Xwedê hema çi lîsta va bi dest pişikdarî. Nebije dawatê. Na walla. Baş e. Tu xwendin çawa ye? Baş im. Ente nacih bî? Ba e he. Yala xêr hatî. Memnûn spas. Baş î. Memnûn sax bê. Te pişikdarî dawatê de kir mane? Belê e. Tamam. We çend prova kirin? Bi rastî ew sê roj bû wesa em pê ve prova ve belê. Sê roj e? Belê. Kî mamosta harîkar bû? Sit Awaz û Seydayê Dilxas yê Liqê û Sit Arya. Tamam. Carê tu dibînî pêdiviya mamosta çawa serederiyê digel qutabî biketin taybet li qînaxa amadeyî? Rastî divêtin wekî hevala lê bihên mamosta û qutabî pêk ve. Da qutabî jî pitir gewlewî lê xwendinê bidetin. Mamostayê te we heval in? Belê e rastî gelek baş in hemî pêk ve. Tu li qonaxa çendê? 11 zanistî. Belê. Çawa ye xwendin heta nûke? Wallahî gelek baş e. Belê. Pitir ji her mamostayekî tu heş kîşkê dikey? Wallah hemiya. Belê. Tamam. Hindek cara kiçik, hindek tişta tînin qedexe ye. Nabîtin bînin mane? Belê. Tamam. Cara te çi tişt neyînaye? Va nizanim ne evet. Rêveberiya heweya çawa ye? Bi rastî gelek harîkarên gel qutabiyan, harîkariya wan gelek dikin, wekî hevalan e gel û çalakiyê tosa bi qutabiyan dirist kirîn gelek baş e, cewê xwendinê dî dikevin gelek baş e. Çi xwendinê li qonaxa çendê? 11 zanistî. 11. Bele. Xwendin çawa ye heta nuke? Baş heta nuke. Bele. Dibînî pêdiviya mamosta çawa serederiyê gel qutabî biketin? Xwedê ez bînim wekî hevala bît yanî ne tedarî bêşe bixîne yanî wekî hevala bi debsiyet xwendina xwe bide serî. Dersêt hewe wanê diwe 40 deqe ne mane. Mamosta çendê wanê şirove diket û çendê pisyara diket? Xwedê bi cav ser mamostayî madeyê dimînîtin. Hindek ca dê bi deh deqe du mehê mînîn dê bijidin da pisyara bikin an jî ji dersê bi derkevîn. Ha wisa private. Hindek cara wek zeat çi dikin? Ne bi Xwedê wisa çênebûye. Tu wek rêvebera amadeyê serê deriya giştî ya mamostayên te digel qutabiyan te çend agehî pê heye? Belê, pêşekê bi xêr hatina hewe dikem û ev e yanî peyveka can e jî wisa te gotî. Bêjim teamil wekî name û xîşk û birayînî bî. Axiftineke kurdewariya heye dibêjî axiftina xweş marî dê ji kunê îniyê derê. Vîca heke tu teamileka can gel qutabî bikey îhtîmale ji vî destî dê çi te destê dî dê bedil bî. Dergehêt rêveberiyê çend di vekirî ne bo gazindêt qutabiya. Nimûne qutabiyek bihête defte nihîniyekê bo te bêjîtin li ser mamostekî tu çend van nihîniya diparêzî û dergehê rêveberiya te ya vekiriye? Belê, ez wekî rêveber dergehê îdarê yê vekiriye û wekî nabêjin xîşkêt min ên li biçîk in hemî dikevine xeletiya de û ez wisa seredêreka geleka can ez li gel dikim. Tu ji Xuda bî dixwe ya razî? Xwedê baş û xirab yê nav hemiya de heyîn. Bes axifneka can û teamuleke baş bike îhtîmal e dê bedil bin. Hindek jê ke bedil nebûn ekî dê sizayê xwe welgirît û dîvçûnek dê hebî dîvra. Siyara du mayî kî ev rûke qutabiyê te çend çavê te da mezin bûn piştî ev karê ciwan kirî? Gelek. Ez spasiya we dikem û qenciya we jî ji bîr nakem ya li pêş çav e înşallah. Qutabî li vêr e? Bele. Tamam. Mamostayê hewe çawa nêne gel hewe? Wala mamostayê me wekî hevalê me ne. Rastî serê deriyeka geleka baş gel me dikin û va cure lîsta vala bû me danên zewqê me bi til xwendinê de û rastî em gelek spasiya we dikin. Çi qonaxa xwendinê? Ez ya li amadeyê li qonaxa çarê. Çarê? Bele. Tu xwendin çawa nêne? Xwedê baş e. Devrûke pişikdarî çi tişta de neke? Belê ez ya li pêşwaziyê bûm. Pêşwaziya pêşmergeyê. 11 zanistî. Bele. Xwendin çawa ye heta nûke? Xwedê baş e gelek. Heta vê derecê baş e gelek. Hindiş her madekî tu hejê dikey kîşk e? Xwedê îngilîzî. Boçî? Xwedê a xweş e ez hejê dikem. Heza min ser e gelek. Berî ne biçî adab îngilîzî? Xwedê nisa heta ve gavê. Edel pê divêt ha. Bele. Bele dîsa kine gelek. Ser çava xir selamet. Kîra xwendinê li çendê? 12 zanistî me. Bele. Dê daxil bî? Hîviya Xwedê bele. Hîno xwendin çawa nêne? Baş e. Pêdiviye mamosta li qonaxa amadeyê çi serederî gel qutabî biketin? Rastî nisbet mamosta me bi xwe def gel me wekî hevalan e. Gelekî dibaşin gel me bi xwe. Û niket bê 20 hevalê de yanî me hizir kir em ê gel heval xwe mamosta me wisa serederiyeke wisa gel me dikir. Gelekî dibaş bûn. Tu kîş mamosta? Xwedê hemî mamosta bi taybetî awaz geleka baş e. Ser çava memnûn. Li çi qonaxa xwendinê? Ez li pola nehê bes ez mêvanim gel xişka xwe hatîm. Aha, tu zanî dê tiştekê xweş hebît mane? Erê belê. Dilbere bê vê amadeyê? Belê. Tu xwendin çawa nêne? Baş e elhemdulillah. Ev rûke vîstaval çawa bû? Wala geleka xweş bû. Tu qutabî li vêre? Belê. Tu çi te pişikdarî çi tişta de nekir? Ne wala min pişikdarî nekir bes ez beşdar bûm wekî qutabiyek vê festivala gelek yanî ez pê xweş bûm. Gelek keyfa min hat û ez pîrozbahiya yanî hemî qutabiya dikin di vê salê amade bûn. Belê xêrat newê. Tu li kî rê dixînî? Li qonaxa çend? Ez pola dehê dixînim ilmî belê. Belê. Bu çî ne edebî? Wala min heza ilmî hebû. Ilmî zîrektirî. Bas pê çitir bîrkariyê. Bîrkariyê? Ilmî. Tu hezkeyî bi çekî ve eger tu xilas bû? Xwedê me mamosta. Tu li çi dixînî çi qonax? Ez dehê amadeyî. Dehê? Ilmî. Ilmî. Belê. Bu çi ilmî? Heza min bû. Heza te. Belê. Çi made pitirî hemiya tu hecê dikî? Kîmyayê. Kîmyayê? Belê. Çizekê mezin bû. Ê mamostayê te we serederiya wan a çawa ne ye? Bawer ke mamostayê me yanî wek hevalan ne û baş e gelek. Çi mamosta nînin kabla ve neyê te ji wir ve me zewqê wî nîne? Ne ne. Hemî gelek wekî hevalan em heşemiya dikeyin. Tu li kî ve dixînî? Walayi ji dehê zanistî dixînim. Zanistî? Bele. Baba ve xer elmî ne ha? Xwedê bica ewl dî zîrekî amadeyî dimîne. Meselen yê ji ber kirinê zîrek bîtin dib xwe çite edebî. Madê têgeştinê zîrek bî dihê te zanistî. Tu ji ber kirinê ne ya zîrek? Na wala ez madê têgeştinê pitir ya zîrek im. Mamostayên hewe kî ji kiş hemiya baştir e yanî sere deriya wan e? Xwedê nizama êk şêdî baştir e rastî mirov neçitin yanî yekê bîn te berîka yekî mamosta me xir gelek baş e. Eger te êk got ca di televîzyonê de bînîtin dê Ne wala neşindê bes fahama ma dê biçin mirov yanî ya dîke mamostayê me xir gelek ya rastî dixweş in. Ev yanî vê qutabxanê min gelek heş mamostayê wana kir. Dixweş bûn wekî hevala bûn. Teamula we digel mirov yekî hevala keyfxweş in baş in gelek. Teamula kîş mamostayê bo te ya nexweş e? Xuya yekê ne. Yê hemiya xweş e? Kîş made bo te yê bi zehmet e? Bîrkarî. Çi? Bîrkarî. Ew kî bo heş bîrkariyê dikir? Xweşî nîşab de ha. Tu pê keftiye yan? Na wala bes hema ya bi zehmet e. Zehmet e? Mamosta bi we bi sanahî naketin? Belê wala. Wala gelekî baş e bes xwe ez tê nakim e. Her wekî tu mêvan î? Bele. Ane? Bele. Aha. Mêvandariya evro çawa bû? Xwedê geleka baş bû elhamdulillah gelek. Tu kî vedixînî? Li qutabxana Mardîn. Mardîn çi qonaxa xwendinî? Nehê. Çimkî heger mirov yanî şeşê xilas kir di kulî jî lewtir bo mirovî derkevin. Ca eger te meadelekê kêm îna tu naçiye kuliyê baş. Belê rast e bes. Kî şima dey tu gelek ya zîrekî? Bi fîzyayê. Fîzyayê? Belê. Sibayî bibiye mamostayeka baş e fîzyayê. Gelek spas. Tamam. Spas. Serederiya mamostayê hewe çawa ye digel we? Rastî geleka baş e û mamostayê me jî wekî hevalan e digel me. Em gelek spasiya we dikin. Çek hindek cara muxalifata dikin tiştê mobayla diînin hindek tişta diînin nabîtin. We hene qutabî hosa? Belê me gelek jê heyî. Gelek an pîçek? Gelek. Gelek. Çi serederî gel da dikin? Rastî dibêjin neyîne dê da caba dê ku bita xwe dikin hema em be. Başî bira? Ser çava. Bele. Çi qonaxa xwendinê? 11 zanistî. 11? Bele. Baba ve xir zanistî ne. Ba Firsa pitir e bo kuliyê baş û yê medvin اغلبیت yani. Sare bûn me edebî xilas kir. Ne wasan ne bes bo mesela min kuliyeke divêt çê bîtin bo min elmî qedî çê bîtin edebî çê ne. Kîş kuliye li ber e? Adab İngilîzî. Elmî jî çê dibî edebî jî çê dibî bes ba Elmî pitir firsaya heye. Bele. Tamam. Kîş mamosta bo hewe gelek ya baş e? Hemî mamosta me bi giştî baş in gelek. Bele. Nimra İngilîziyê çend e li defter? Çawa? Nimra İngilîziyê li defter çend e? Derece? 76 e. Tu baş î? Memnun sağ Sta aborê mane? Bele. Tamam. Qutabiyê te bi aborê çi anî? Xwedê baş e pa heta radekî baş e. Her wanek bijîn 40 deqîqe ye. Tu çawa teqsîma wî wextî dikey digel wane gotinê? Xwedê li dest pêkê tu dê yanî pa di mirov çî te jor ewl car lazim e tu mecalekî bideyê. Da muraceeke bîtin piçekî siraxa xwe bikin û pênc deqe dî mahekê jî lazim tu mecalî dê yanî da careke dê istiraha xwe bikin û bo xwe hazir kin bo madê bêt bîn. Tu wanê de wekî tu şirove dikey, qutabiyek baxivîtin, tiştekî biketin, tu çi sere derî gel dikey? Xwedê hema nîne am hen mesela deke zam telebek taxivî dê min xwe bêdeng kin û Goya xwe bidene babetî. Tamam. Giştî tu razî ji qutabiya? Xwedê bi heta radekê. Qonaxa çend ê? Ez al 12 zanistî. Tê daxil bî? Xwe boş e. Ne, te gotî e, paşî te gotî? Yani dê heta derdikevin neticê me. Heta çara jî bî dê daxil bî. E, we digot. Tamam. Tu kî ji madeyî gelek ya baş î? Xwedê hema çi bêjme te hema ev modê elmî wekî kimya ez hejê dikem. E, ya baş e. Kî ji mamosta bo hewe serederiya wa ya baş e? Xwedê hemî baş e. E, hemî baş e. Hemî mamosta me baş e. Û kî ji mamosta hîn hez nakin bî dewana wî? Ne, em hema ez xwe heş hemiya dikem. Ne ne ama ji dil bêje. Ne ne ez heş hemiya dikem. Kî ji madeyî tu hejê nakey? Xwedê hema hemî dixweşin yani ne dixweşin hindek bes yalla. Kî ji keya nexweş? Xwedê hema madê kîmyayê bi xwe nexweş e bes min derî me ya baş e baş diketin. Ema kê got edeb çi ye zanistî? Ne ya xweş e zanistî. Belê. Hew ev cilkeş kî veynayne? Bi rastî ev dilke bi me yê dihatin. Kê bû eyna? Mamosta me. Bes canin ha. Wel bernîne bikenê ve helkeftet bihêtin. Belê wela me niyet e. Em jî yekî kiçê dikur me ji rolê xwe hebî di nava bajarê xwe de û pitir em jî pêşkeftinê bi xwe ve bibînîn û pitir xizmeta welatê xwe bikin. Çend kiça evroke cilkê eskerî kirê? Bi rastî em 20 kiç bûyn. Belê. Da bêne me jî da em jî yên keynê. Vanê hine diyar e bûn lewa. Baş e. Xwendinê tu çawa nî? Xwedê heta radeyekî baş e. Baş e. Gelek. Tamam. Hekî te ev cilke birine mal û te kirine ber xwe. Heger êkî got ba te ne canin, te ne dikirnê? Belê wala me her kirine. Gur nemişî bes me her kirine. Erê wala. Kê bû hilbijartin mamosta ya? Mamosta bele. Gotî bo li jina bi xêr hatinê ber dergehê vê ca me jî kirine hema. Te kulavê xwe xeletê kiriye. Ez nizanim ne. Ez amadeyiya Gulan qonaxa nehê. Qonaxa? Dehê. Dehê. Belê. Zanistî edebî? Edebî. Edebî. Belê. Edebî ku çi tu neçûye zanistî? Rastî astê me xwendinê hind hisa diya. Tu ji bo jiberkirinê çawa nî? Bo jiberkirinê ez esîrek im. Kî şiwanê gelek? Aborê. Aborê? Û kî şima dê hema tu çi jê nizanî? Ne zanî ne bes ba erebî. Erebî? Te bo kire kenî? Min gote bîrkariyê. Bîrkarî? Bîrkariyê lawaz in? Xudan ji ber bîrkariyê neçûne elmî. Xwedê. Yala serkeftî bin û muedelekê baş. Spas memnûn. Eger ya te ba da tu kîş madey rakey hema da tu lexw key. Xwedê erebî ye. Bo çi? Ya bi zehmet e gelek. Belê. Pê keftiye? Na wala. Bes gelek ya bi zehmet e wî ji ber kirinê. Bo çi? Xwedê hemû yaş kena ji serê mirovî de. Belê wala. Serkeftî bî. Memnûn spas. Navê te çi ye? Evîn. Evîn. Dadiye vêrê çi? Ew xwedê xişka min e vera safa şeşê ye ez jî kirim. Û tu li safa çendê? Şeşê ez jî. Seretayî? Eh. Aha. Te li bere bêye wêjeyî yan jî? Çawa? Te li bere bêye zanistî yan jî edebî? Zanistî. Bo çi? Zanistî xiştra edebî ji ber kirine. Tu hez ji ber kirinê nakey? Ne. Bo çi? Nizam. Ka were ve. Tu li pola çendê? Çarê. Çarê? Belê. Kî ji xwendingehê? Zanyarî. Zanyarî? Belê. Tu hez kî ji madê nakey? Xwedê piçek werzişê. Bo çi? Nizam. Werzişiya xweş e, dê çiye gorapanê, dê keye xarê. Nizam işte piçek min ve imtihana te nexişe. İmtihana? Belê. Ma çi tişte hewa imtihana? İmtihana min hindek min imtihana me biket. Ê zehmetin piçek. Da tu rastî? Eh. Gelek xweş û rastî. Tu qonaxa duwê? Belê. Kî ji xwendin? Ez ez duwêm xwestim. Delbere bêye zanistî yan jî wêjeyî? Zanistî. Bo çi? Zanistî xweştir e. Kî ji madê zanistî bo te yê xweş e? Ehya. Ehya? Belê. Baş e serkeftî bî. Memnûn Tu mêvan î? Ne wala quda bimevîrim. Kî rê çi qonax? Pula dehê. Dehê zanistî belê. Zanistî. Belê. Kî ji made bo te gelekê nexweş e? Rastî fîzya. Belê piçekê bi zehmet e. Tu pê keftiye yan? Na wala pê nekeftî me bes ya bi zehmet e piçek. Belê ew çend qutabiyekî hilbijartin ku cilkê Kurdî bikenî ez jî cilkê eskerî bikenî ez jî kişana bûm. Belê. Piştî tu hatî ne negotî cilkê Kurdî cantir e bila min Kurdî kiribaya. Ne ekîd em taxîr bûn em 20 qutabiya ev cilkê pêşmerga li ber me em gelek keyfxweş bûn. Kî ji madê ya zeîfî û kî ji kî ya baş î? Ez bi îngilîzî ya zeîf im û mêjûyê ez a baş im. Mêjûyê? Belê. Derberê bi çi ye adab tarîx? Belê ez gelek hez dikim û bît mirada min ew bîtim. Û qonaxa çendê yî tu? Duwazdeh. Dê daxil bî? Wêjeyî înşallah belê. 12 zanistî. Dê daxil bî? Eh. Kî ji madeyî tu ya baş î gelek? İngilîzî. İngilîzî? Belê. Derberê bi çekî ve? Adab İngilîzî. Wekî te gotî İngilîziyê min zanî lê te hez key bi çi ye adab İngilîzî? Bire bitekî de. Mamostaya İngilîziyê çawa ye digel hewe? Xwedê mamosta ev xwe dît mamostayê mîtin. Ez gelek hez mamosta İngilîzî kem pê çima adab İngilîzî. Nûke qutabî heş wanekê diketin ji ber mamosta yan ew waneya pisanahiye? Barabtir ji ber mamostayê. Yanî mamosta kar têkirinê diket? Belê gerek. Tu kî ji made ya zeîfî? Kî ji made bîrkariyê. Bo çi? Mizaz hejê nakim. Hejê nakey? Ne. Û mamostayê pisanahî nîne bo hewe? Mamosta jî rastî çi ser xwe nayê lî bes niza ne ya xweş e. Hema nexweş e giran e ane? Erê Xwedê ez hez nakim. Çekî ve? Xwedê adab İngilîzî. Ger Xwedê hez kir belê. Li dû mahîkê jî spas bo Rêveberiya Amadeya Gulan û spas bo hemî qutabiyên wana ku bi şêweyekî gelekê can pêşwazî li me kir. Ev rûke pirêka vîstîvala wana me babetekê giring araste kir, ew jî serederiya mamostay digel qutabî di qînaxa amadeyî de. Bi hîviya hindê her qutabiyekê amadeyî bigehîte pilên bilind û bigehine wan kolîja peymangeha evê wana divên. Bîner bin bo xelekên bihêtin, Xweda harîkar û piştevan bîtin bi xatira hewa.